Bismillahirrahmanirrahim. Û dîsa rojekê ji rojan Pêxember aleyhissalatu vesselam li bin saha Kabê li ber saha Kabê ebayê xwe ji xwe re kiribû balgeh û serê xwe danîbû ber saha Kabê istirahat dikir. Xebabê kurê Anet hate cem Pêxember aleyhisselam konê pîreke muşrik bû hesinê soh sincirî bi laşê wî ve danî dax dida. Weya Resûlê Xwedê ma tu ji me re dua nakê ku Allah Teala alîkariya me bike me ji vê îşkenceyê xilas bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam got van umetê beriya we yê ku îman tanî bi birrekê dayîne ser serî wî wî dikine kortekê de ewil kortekê de bi cih dikirin û birrek dayîne ser serî wî di nîvî de dikine diqet. Û bi şê hesinî laşê wî goşt û hestiyê wî jê diveqetandin û dîsa jî evî tiştî wê îşkencê wî ji îmanê nedivegerand. Hûn zaf ecele dikin, sebir bikin. Wê Allah Teala vî dînî temam bike. Me de temam kir di netîca vê îşkencê de temam kir. Got sehabiya îşkence nedîtibana ev dîn temam nedibû. Îro bi milyona Misliman bi milyara Misliman hene. Alimê Îslamê hene. Lê Misliman îşkencê nabînin. Li hember tağûta heqiyê nabêjin. Loma Îslam di vê haletî de ye. Dibe ku em Misliman jî em heqiyê bêjin. Cîhada herî mezin gotina heq li hember sultanê zalim gotibêjê wê îşkence li te jî bê. Lê belê di netîca wê îşkenceyê de wê Allah Teala dînê xwe temam bike. Ev der xasê bi pîreka ve yanî ji pîreka re veqetandina li ba deverê halo pîrek li mêj dikin. Di kêlîka tewafê de zilam û pîrek nav hev de tewaf dikin yanî ew derfet û îmkanatê ku wajib cuda bikin nîne yanî pir zehmet e. Kêliyan me ji da dir cê pîreka heye. Cê pîreka heye yani veqetan dîna. Nofek diçe û nofek tê maşallah. Ev ava zemzemê jî hezara her deverê awa va termûza vê de xuya dikin hinek awa ava zemzemê digerênin. Termûzê vala dibin hineke dî têne. Maşallah kana malem yeşelem yekun maşallah maşallah. Ev der jî ji bo pîreka ye. Qurçikê halo qasê pîreka ve ne. Al vê de jî xebat heye. Çê dixebitin. Em ê vî derî ve bi hewa bikevin. Alma de xebatkar hene. Dixebitin. Allah Teala xêra wan qebûl ke inşallah.